bikim. Hevpeymana Sûriye hat lidarxistin. Hevpeymana Sûrî, Îtîlaf Wetenî Sûrî hat lidarxistin. Kurd dixwazin tevlî bibin. Çi gerew li cem we hene ku wê heqê Kurda tê de, mafê Kurda tê de çareser bibe, wê tiştekî bidin. Tevî gozelal nekirina ku wê tiştekî bidine Kurda dibêjin heta piştê roxandina rejîmê. Çi gerew hene Kurd Dibe wana îtîraf bikin. Me bi xwe carekê hinek ji wana dîn hatin Kobanê li Heleb. Me got lazim e hûn yezmişkin Sûriye yeteellef min qewmiyetên esasiyetên Kurdî, qewmî el erebî wel kurdî we baqî eqeliyet el qewmiyê. Wana got heqî we heq e em nikanin. Me got beyanekê ser misteweyê Heleb û Rîf Heleb derxin. Soz dan em em derxin dernexistin. Tevî vî divê wana zelal bikin mewqif xwe ji heqî miletî Kurd bi şeklekî serîh û wadih. Bes ne muberrer e Kurd li derveyî sewra bin. Kurd dibe di hindir sewra Sûriyê de bin, misaede bikin birayê xwe Ereb, welew wana muteesir in bi nîzamê şimûlî, nikane îtîraf bikin qafî wan venebî, belkî siba sanduqil întîxab wî heqî li me vegerîne. Belê gelek spas. Seba şevanên hêja û birêz em gelekî spasiya mêvanê xwe Mistefa Etê siyasetmedarê Kurd li studyoyê bi me re bû. Zor spas em gihane dawiya programa xwe îro jî heta bernameyekî dî hûn bimînin di xêr û xweşiyê de û em herdem bi we re ne.